Yadîgarên Komara Kurdistan a sala 1946 an yek, Kakşar Oremar. Weşanên Sîtav. Cîlda yekemîn a pirtûka Kakşar Oremar a bi navê Yadîgarên Komara Kurdistan a sala 1946 an yek ji hêla Weşanên Sîtav ve hat çapkirin. Kakşar Oremar di sala 1973 an de li Rojhilatê Kurdistanê li bajarê Urmiyê hatiye dinê. Dibistana destpêk û navîn li Tewrêz û Urmiyê xwend. Ji salên 1990 an û pê ve dest bi karê lêkolînvaniyê kir. Li ser jiyana kesayetiyên Kurd û mijarên dîrokî xebatên berfireh meşandin. Heya sala 1997 an bi gelek yadîgarên serdema Komara Kurdistanê re heypeyvînên dîrokî pêk anîn. Ev xebat di televîzyonên kurdî yên Ewropayê de jî weke dokumanter hatin weşandin. Ji 1997 an ve li Ewropa dijî û karûbarên xwe dimeşîne. Yadîgarên Komara Kurdistan a sala 1946 an yek pirtûka pêncemîn a Kakşar Oremar e ku hatiye çapkirin. Bi heypeyvîn, analîz, bîranîn, wêneyên arşîvê, mirov dîroka Komara Kurdistanê fêr dibe. Di beşa yekemîn de nivîskar balê dikişîne ser nîqaşên li ser navê komarê ku gelek derdor wê weke Komara Mehabatê pênase dikin. Lê Kakşar Oremar bi belgeyan li ber çavan radixe ku navê wê Komara Kurdistanê ye û wiha dibêje. Fotoyek heye ku tabloya Wezareta Çandê ye û wiha li ser hatiye nivîsandin. Dewletî Cumhurî Kurdistan, Wezaretî Ferheng, Medyaya Kurdî, lêkolînvan, nivîskar û partiyên siyasî li Kurdistanê divê bi van belge û dokumentan êdî bigihên wê qenaetê ku navê komarê Komara Kurdistanê bûye ne Komara Mehabadê ye. Bila êdî zilmê li rêbaza Pêşewa Qazî û armancên wî yên pîroz nekin. Nivîskar piştî vê şaşiyê sererast dike, di berdewamiyê de behsa malbata Qazî, helwesta Îngilîstanê, Rûsyayê û Tirkiyeyê, sefera Tahranê, helwesta Kurdan li Urmiyê, avakirina kabîneya wezîrên Komara Kurdistanê vedibêje, da ku şert û mercên avabûna komarê û hilweşîna wê baştir bê fêmkirin. Girîngtirîn destkeftên Komara Kurdistanê ew bûn ku li pey têkçûna serhildana Simkoyê Şikak, Kurdan xebata xwe ya siyasî derbasî pêvajoyeke nû kirin. Yanî di nava dilê sîstemeke seltenetî de komarek hatibû damezrandin. Hîsên neteweyî ji nû ve bişkivîn û hêviyên mezin hatin afirandin. Di warê ragihandin û rojnamegeriyê de serdema Komara Kurdistanê geştirîn çax tê hesibandin ku pê re şairên milî Hemîn, Hejar, Heqîqî, nivîskarên weke Qizilcî û Zebîhî, hunermendên mîna Mihemed Mamlê di civaka Kurdan de ruhekî nû dan vê qada jiyana Kurdan. Di qada siyasî de jî êdî li Îranê pirsgirêka Kurdan bû faktoreke dîrokî ku heya roja îro jî nehatiye çareserkirin. Di beşa duyemîn de Kakşar Oremar cih daye heypeyvînên bi salan berhev kirine. Di wan heypeyvînan de mirov hînî gelek tiştan dibe û dem dem xemgîn dibe. Bi taybetî heypeyvîna bi Mîna Qazî re hestên xwendekar wê ser û bin bike. Wêneyên ku nivîskar di salên 1990 de kişandine û di pirtûkê de cih daye wan jî heypeyvînan temam dikin. Di çaxê Komara Kurdistanê de tirsa me qet ji Pehlewî û dewleta wî tune bû. Em bêhtir ji xiyanetiyê ditirsiyan. Nizanim çima di nav Kurdan de xiyanet av qas pir hebû. Bo çi? Xwendekar dema cîlda yekemîn a Yadîgarên Komara Kurdistana sala 1946 an yek bi dawî bike wê bê sebir li benda cîlda duyemîn bimîne.